Elî Tekbaş hunermendekî xelkê Duhokê ye lê ew li Bakurê Kurdistanê dimînît û koma lawjeya muzîkê damezrandiye û stranên kurdî yên gelerî bi şêwazekê serdem careka dî sax diket. Hey hey delala dilê min tu sehke û binêre Dengê melatê ji mizgeftê bi zengê lindeyêran Derîka me têre. Ku grûpê wan ji çar kesan pêk dihêt û pêk ve vî karî encam den. Mereqek serê me de dest pê kir. Mereqa çi? Mereqa muzika herêmî û mereqa muzika kurdî çi ye? Çawa ne? Li kî re hatîne? Çawa çêbîne? Kê nivîsîne an jî kê gotîne? Ev e mereqek li def me dest pê kir û paşê jî dev derdorê me ew jinkêt pîr û zelamêt pîr ew stranêt bêjin û dîlan û şahiyêt xwe de ew stranêt hatine gotin me piçek ser wan lêkolîn kirin. Li vê lêkolînê de jî me ferq kir ku formêt muzîka kurdî li çiyayêt Kurdistanê ne, li zozanêt Kurdistanê ne. Elî peywendiyên baş digel Başûrê Kurdistanê jî dirust kirîne û beşdarî fîsteval û konsêrtan dibît û li ser lêgeriyan û vekolînê di warên stranên resen de yê berdewam e. Ew ji devera Cilemêrgê wan stayleke taybet heye di strana folklorî de. Vîca ev ew vê stranê îne vêrê em guhdariya stranan dikin her wisa ew jî guhdariya strana me dikin ku pitir peywendî nêzîkî êk bibin. Di gotina stranan de Elî bi tenê bingehekê nî bo muzîk û stranê nadanît, belko peyv û şêwazê gotinê her bi tam û resenatiya xwe dihêlît. Kevin dema yê di gulê bûyîn yanî stranên folklorî gelek ayê digotîn bes bi vî staylî heta nuke şimêje nehatîne gotin. Gelek geleka giring e nuke muzîkeka nî ya hevçerx gel stranên folklorî rabîte ve tiştekî nî peyda ketin. Ev strane ji berzebûnê xilas ketin. Hey hey delala dilê min dêrîk beheşt e. Grûpê Lawje li sala 2003 li Culemêrgê hatiye damezrandin û bi tenê xwedan berhemekin bi navê Selîqe û nûke mijîlî berhemekê nîne ku li van nêzîkan dê derkevît. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Duhok. Her bahar edem.